گوندê Boğaz gundekî Kurdî ye ji êla Qeregêçin û hejmarek ji malbatên Ereb jî lê hene ji êla Nihê min. Ev gund parêzgeha Helebê ye devera bavê melbenda Erîmê. Neşteciyê wê nêzî 2500 kesî ne, panava gund jî 1600 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Rojhilat 5 kilometr û dûrî bavê ji hêla Rojhilat ew jî 15 kilometr. Dûrî Erîmê ye ji hêla Bakur 8 kilometr. Mervantiya wan bi gundê Birîşa û Qebasîn û Buhç heye. Çandiniya genim ceh nîsk û kemunê dikin, darê zeytûna jî lê hene û ê hinara. Gund kevnare ye, xaniyê wê jî kevnare ne. Şkeft jî pir lê hene, tê gotin ku vedgere serdema Romanî û Bîzantiya û çalek avê ya Romanî jî lê heye. Piraniya neşteciyê gund karê çandiniyê dikin û keskayeyê havînî jî difiroşin. Dikanê wanê jî ê sazkirina otomobêla jî li cem wan hin, çil Qebasîn çil bavê. Pez jî xwedî dikin, benêr jî li cem wan pir, benêr, mas, drûn. Gund gelek işkence dît di vê krîza Sûriyê de li ser de asta. Destpêkê gava opozisyona Sûrî derbas bû û gelek girtin kirin û pir pereş xelkê stendin, diziya wan kir û di dema din jî de gavakê pevçûna di nav wan de, navvan vê opozisyonê û di navbera Daeş de. Di encamê de gelek xaniyê gund hatin rûxandin û hûn kes jî hatin kuştin. Gava Daeş ev gund kontrol kir, pir ji wan kesên opozisyona Sûrî tevlî Daeş bûn. Sala 2014 de. Ji xwe heyf wekû heyf jî neşteciyê gund hilanîn. Çi girtin, çi serjêkirin, hûn ew birin wan dewratê şerعî jî wek digotin Kurd, hûn dînê xwe nas nakin. Berdewam bû ev rewş ta got Daeş reviya û hêzê Minbic yê leşkerî kontrol kir, êgî bi ser Qesed de lê anha gund valayî ji neşteciyê wê. Ji ber ku ev gund dikeve hema nêzîkî di horta Qesed û vayê opozisyona Sûrî de ye, ji ber vî havî gund valayê neşteciyê wê belavkirîne li ser gundên Minbicê û Cizîrê. Ev agahî gihîştin min ji hêla neşteciyê deverê û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.